هناك دیسا دەبێ برایە من پەرێم خواردنە و نادێ من ما چاوایە حرامە گونەها کیت بێ بلا ببێ برایم هۆ بێ و یەکی غەریبژی بێ وەختێک و حەقی یەکیشێکی بستێنێ بخوێ هەگەر بحیلا هەگەر بدزیێ هەگەر بچە هەوایت بێ بلا ببێ حەقی وی نەدێدا حرامە گونەها زوڵمە تاعداییە دەبێ گۆ بدیێدا گاوا نەدێ گونهکار دەبێ li ba Xwedê û ev kes karê bi her hewayî heqê xwe jê bistênê. Perê min el te ne tu nadê min. Ez karim diziya te jî bikim. Bi qasî perê xwazê werim diziya te bikim. Tu perê min nadê min. Ev ji ez ê herim milyareke min el tê ye. Bizina te li wê derê bizina te jî milyareke ez ê bizina te bidizim. Telefona te milyareke ez ê telefona te bidizim. Hingî ji min re ne guneha. Ya perê min bide min. Tu nadê min. Ev ji ez bi her hewayê ez karim perê xwe heqê xwe ji te bistênim. Gava tu nedê herama. Çi dibê bila bibê. Mêrik zêrê jina xwe jê bistênê got neb dilê jinikê bê herama guneha. Yani got pîrek bi riza xwe wan perê xwe zêrê xwe bidê zilamê xwe xêr e. Lê wextê got ne bi riza bê mêrik bi zorê jê bistênê zilamê wê jî bê bi zorê jê bistênê herama guneha.